Wê ji we re bê dayîn ku hûn çi bêjin. Çimkî yê dipeyive ne hûn in, lê rihê Bavê we wê bi devê we bipeyive. Bira wê birayê xwe, bav wê zarokê xwe teslîmî mirinê bike. Zarok wê li hember dê û bavê xwe rabin û wan bidin kuştin. Hemû wê di ber navê min de ji we nefretê bikin. Lê yê ku heta dawiyê ragare ew ê xilas bibe. Gava ku li bajarekî tengahiyê bidin we hûn ê birevin bajarekî din. Bi rastiya ji we re dibêjim, berî hatina Kurê Mirov hûn pê re nagihînin ku li hemû bajarê Îsraîlê bigerin. Şagirt ne di ser mamosteya xwe re ye û ne jî xulam di ser axaya xwe re ye. Têra şagirt dike ku bibe wek mamosteyê xwe û têra xulam jî dike ku bibe wek axayê xwe. Eger ji malxeya malê re Belzebûl gotin, Îcar ew ê çi îcar ew ê ji malên re çi û çi nebêjin. Niha jî em giştên dawî ye, dibe em niha careke din bixwînin ji bo em peyv peyv fehm bikin û em bereketek mezin bibin û em fêhm bikin çima ev tengahiya mezin timî tê ser serê xiristiyana li her derê. Mesîh destpêkê çi dibêje di hêjmara 16 de? Vaye ez we wek miyan dişînim nav guran, loma wek maran bi aqil û wek kevokan dilpak bin. Li vira Mesîh ji şagirtê xwe re digot, Her yekî baweriya xwe bi Mesîh hûne ew dibe şagirtê Mesîh. Şagirt jî dibe timî peyva Xwedê bixwîne, timî dua bike ban Xwedan ke ji bo Xwedan wî ji rihê xwe yê pêroz dagire, tije bike û li vir jî Mesîh ji şagirtê xwe re dibêje, Ez we wek miyan dişînim nav guran. Loma wek maran bi aqil û wek kevokan dilpak bin. Li vir em dibînin tiştê sifteh Mesîh me wekî miya dişînê nav gura û dû re jî me re dibe wekî mara bi aqil bin û wekî kevokan yanî qumriya dilpak bin. Û em dibînin mî jî pir dilpak e, zirarê xwe bi kesî nake, tam e û gur jî hûn zanin çi we timî zirarê bi xelkê dike, der wenokî pir tiştî nexweş bi xelkê dike, miyê di wan dixwe der wena û paşê jî Mesîh dibe loma wekî maran bi aqil bin yanî mila aqilî wena hebe, zane bin derek kurt e xwe tê wer mekine û paşê jî dibe Wekî kevokan dilpak bin, wekî qumriya dilî we mila pak bê. Qumri dilî xwe pak e, xeberê xweş xeberê dibê tînê.